Roja siyê Tebaxê weke Roja Cîhanî ya Binçavkirina Neçarî hatiye destnîşankirin. Her sal di rojeke weke îro de raport û lîsteyên kesên windakirî û binçavkirî têne belavkirin û daxwaza serbestberdana wan tê kirin. Li navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê jimareyek mezin ji siyasetmedar, rewşenbîr, çalakvan, ragihankar di salên derbasbûyî de Ji dema ku PYD'ê desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê ji rejîma Esed wergirtiye, revandine ku dem û sal li ser revandina wan derbas bûye û heta roja îro çaranivîsa wan ne diyar e. Hîn jî PYD'ê di vê siyaseta revandin û binçavkirinê de berdewam e, tevî ku di destpêka danûstandinên Kurdî-Kurdî navbera ENKS û PYNK'ê de bi serpiriştiya Amerîka, ENKS'ê lîsteyek ji navê revandiyên Kurd ku ji aliyê PYD'ê ve hatine revandin, pêşkêşî Amerîka gerentorê danûstandinan û Mezlûm Ebdê gerentorê şanda PNK'ê kir, ew jî ev in. Behzad Dorsen, endamê Polîtbûroya PDKS'ê, ku ji rêkefta 24 ê heyva 10 2012 an hatiye revandin û het tenha çaranivîsa wî ne diyar e. Nîdal Osman, endamê Rêxistina Dêrik ya PDKS'ê, di rêkefta 24 ê heyva 10 sala 2012 an hate revandin. Ehmed Esman Sîdo, endamê Rêxistina Efrîn ya PDKS'ê, roja 13 heyva 7 2012 an hate revandin. Îdrîs Elo, endamê Rêxistina Efrîn ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, rêkefta 8 heyva 11 an 2013 an hate revandin. Fuad Îbrahîm, endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê, rêkefta 24 ê Adara 2017 an hate revandin. Emîr Hamid, Endamê Rêxistina Soz, rêkefta 11 heyva yekê sala 2014 an hate revandin û ta roja îro çaranivîsa wî ne diyar e. Ji bilî revandin û binçavkirina kesayetiyên siyasî, rewşenbîr, çalakvan û ragihankar, ew kesên ku têne revandin û binçavkirin di zindanên PYD û QSD'ê de rastî tundtirîn cûrên eşkencedanê tên. Mîna endamê Encûmena Şaxî ya PDKS'ê Emîn Îsel Elî ku di zindanên QSD'ê de rastî eşkenceyeke hovane hat ku ji ber eşkenceyê li rêkefta 28 ê Hezîrana 2021 ê şehîd bû. Hevdemî metirsiyên ku ew kesên revandî û binçavkirî rastî heman çarenivîsê werin. Bi helkefta Roja Cîhanî ya Binçavkirina Neçarî, Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan raportek di vê derbarê de belav kir. Tê de ragihand ku ji sala 2011 an û ta niha 111,000 kes li ser destê rejîma Sûriyê û grûpên çekdar û aliyên nakokdar li Sûriyê hatine binçavkirin û çaranivîsa wan nediyar e, ew jî bi vî rengî ye. 135,253 kes li ser destê rejîma Esed hatine binçavkirin û girtin. 8684 kes li cem rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê binçavkirî ne. 2373 kes girtî û windakirî ne li cem çekdarên Desteya Tehrîrî Şam ve. Her wiha 4224 kes jî ji aliyê QSD'ê hatine binçavkirin, çaranivîsa wan ne diyar e. Di destpêka sala 2010 an Komeleya Giştî ya Netewên Yekgirtî roja sê Tebaxê weke Roja Cîhanî ya Qurbaniyên Binçavkirina Neçarî destnîşan kir.